Şileya sayê li herî buha di cîhanê de, dilopek bi 130 dolarî ye û lêter bi milyona. Ew xwe ji heywanên herî biva li ser rûyê erdê, ew jî jehra dûpişk e ku ji malbata şopkarê mirinê ye, şileya herî buha ye di cîhanê de. Bihayê galonek jehra dûpişk bi 39 milyon dolar e. Galon bi qasî 3.8 lêterî ye. Anku bi destêxistina dilopekê ji jehra dûpişkî bi 130 dolar. Bihabûna vî şilekî ji ber zehmetiya bi destêxistina dûpişka bi xwe ye û her wiha ji ber operasyona derêxistina jehrê ji wan. Dibe ku ji her dûpişkekî tenê yek milîgram bi dest bêxin û berhevkirina yek galonî jehrê dibe ku ji 2.64 milyon dûpişkî derêxin li gor malpera Business Insider ya Emrîkî. Bêguman tê bêyî çima jehra dûpişk wiha biha ye. Ez ê bersiva te dim. Pêvedana dûpişk ya kujeka. Lê jehra wî ji mirovan re şîfa ye. Zanista nûjen isbat kiriye ku jehr gelek mefayên wê hene, di dermanê gelek nexweşiya de. Di nav wan de yek ji corên penceşêrê yan seretan.